Şandaya İmraliyeya Partiya Wekevî û Demokrasiya Gelan Dem Partî herî dawî 28 tebaxê li girtîgeha girêva İmraliyê bi rêber Abdullah Öcalan re hevdîtîn kir. Hevdîtin 3 saetan dewam kir û hat diyarkirin ku li ser gelek mijaran hatiye axaftin. Hat zanîn ku di hevdîtinê de rêber ap û têkildarê ciwanên kûçî Ewropayê dikin nirxandinên girîng kir. Li gorî agahiyên Ajansa Mezopotamya rêber ap û di hevdîtinê de gotiye divê kesên berê xwe didin Ewropayê jiyana xwe li welatê xwe va bikin û ji xaka xwe dûr nekevin. Rêber Abdullah Öcalan, xelkê Reha, Agirî û bajarên din ên naxwazin li herêma xwe bimînin rexne kir û got ku ev yek encama polîtîkayekê bi zanabûn a dûrxistina ji xakê ye. Rêber Abdullah Öcalan di hevdîtinê de wihanî ziman. Hewce bi kûr û bi berfirehî li ser sedemên terikandin û dûrketina ji xaka welat nîqaşbên kirin. Ez li İmraliyê tercih bikim, lê dîsa jî naçim Ewropayê. Ez bi eşkereyî dibêjim, divê deynê xwe yê ji bo xak û çanda xwe bidin. Ez wan teşwîqê vê dikim. Yek ji hedefa min ên vê pêvejiyê jî ew e ku ji sürgûnê weke kesên bi wasif vegerînim welat. Di heman demê de hat destnîşankirin ku rêber ap û di hevdîtinê de bi israr got divê Kurdên li Ewropayê ziman, çand û komînên xwe ava bikin.